Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey birumet, selavu, rahmetu, bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli îmanê be. Em bîr hatin ber vê ava xweşik û delal, vê ava hêşîn û zelal. Nexwest em çend deqa vê dîmenê hanêna were pavre bikin. Xweşikiya vê avê, xweşikiya van dara, xweşikiya vê van çiya, xweşikiya vê tebîeta hanêna ji nîşan û delîlê mezeneya Qudreta Rabbil Alemîn em çend deqa vana were pavre bikin. Xwedê Teala di Sûreyê Fussilet di ayeta pêncî û sîsya da wiha ferman dike. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Xwedê Teala dibêje em ê ji veraw pêva ayatên xwe, delîl û nîşanên mezeneya Qudreta xwe di asoyan da, yani di ufuqa da, di tepelê serî çiya tepelê serî herî jorîn da û her wisa di nefsa wan da em nîşanê wan bidin ku were xuyakirin zelal û eyan û beyan bibe, ji wan ra zelal û beyan bibe ennehu'l hak ku ayetên Xwedê Teala heqa rast durust e. Dema mirov bê avê mêze dike, mirov van daran mêze dike, li vê xweşikiya hanê mêze dike, van nîmetê hanê nav xwe Rabbil Alemîn bi ebdê xwe re kirî mirov mêze dike. Ev delîl û nîşana wê yekê ye ku Qudreta Rabbil Alemîn qudreteka xaliqul adet e. Merû nikare ji vê ava re teswîrekî din bibîne, ji van dara re, ji van çiya re, ji vê xweşikiya hanêna re, ji vê dîmenê hanêna re merû nikare teswîr û resmekî din bibîne ku bê va dara van darana wiha hêşîn bibe xweş bû, van çiyana bi vê şekle bihata em vê xweleqan bin xweştir bû, ev avahanê bi şeklekî din ba xweştir bû. Yani şekl û resm û rengê ku Xwedê Teala ji vê tebîetê re danî, ji vê dîmenê re danî, kesekî nikare jê re yeka xweştir teswîr bike, jê re dayîne û bixwaze. Eva jî delîl û îsbata wê yekî ye ku Rabbil Alemîn ku bi ebdê xwe re xwest qencî kerem û ihsan û qencî kiriye, ev temamê tebîeta xweşik ji bo mexlûqê xwe xweleqandî ku mexlûqê wî jî jê re îbadetê bike. İbadet ne tenê li mêj û rojî û hez û zekat e, divê temamê Qur'anê di jiyana me re da rewa be, mirov ne ji bo îbadetê tenê ji bo ubûdiyetê hatî. Em mirov fermanê Xwedê mirov bi qasê karîna xwe li ser heyeta xwe tetbîq bike, bi qasê karîna xwe ji gunahan dûr bisekine. Her wisa Xwedê Teala divê di nefsa xwe da jî delîl û îsbatê mezeneya Qudreta me heye. Dema mirov li cismê insana mêze dike, hema ji gewriyê berzor mirov mêze bike, Xwedê Teala di çav daye, di guh daye, zimanekî daye. Ev jî manev ew e divê mirov baş bigere, baş bibîne, lê mêzeke temaşe bike, bixwîne. Mirov baş sax bike, zêde sax bike, zêde guhdarî bike, hîna kêm qise bike, zimanekî du çav bigoye. Ev jî manev ev e. Her wisa dema mirov li çav mêze dike, eğer mirov bikare bi xwe tê ki çava wê çav kor bibe. Yani xwe ji çava re jare û çava kor dike, jara çava ye. Lê mirov dinire di heman demê de Rabbil Alemîn ji bo ku çava biparêze, em ê fêrmiskê însan em bibêjin hinek ciya divê fêrmisik, hin ciya divê rondik, hin ciya divê hêsir. Hêsirê çavê însan serhedê em divê hêsirê çavê însan şor çêkirî. Heman şorekî heye ji bo çava em bivê jare em bibêjin neyarê çav e û şorekî jî heye dermanê çava ye û çav bi wê hêsiraya şora hêsirê çava em bê jî gelek nexweşe tê xeratin. Goy însan heye derîlê tunê tu vizikekî, mêşekî, molekî, rawilekî nikar tê kev goyê meriva. Lewra Rabbil Alemîn di goyê meriv da evekî wisa şêkirî ku em bibêjin nêmek û kêmek wisa kirî got çixwe rawil nêzê
وی مرا بوی چه در حال بنا بمره هر وسا زمان انسان تقریبا قاسي 3 سانتين درجة و 7 سانتين ام بي درجاوية و 3 سانتين براياوية تمام نعمتي كو خدي تعالى تعمي كو خدي تعالى چيكري كد زمان دا دخوية زمان قبا ميزاد كتول جبينة تعال دبينة ام بي شور دبينة ترش دبينة جي ابا مروج ابا كد زمان دهي بسايوي مروبان تعمتنا قشي دبينة ابانا قشتك دليل اثبات قدرة رب العالمين كو خدي تعالى بزمان مرفدا 3 سانتين بري 7 سانتين درجاوي اقواس ام بي تعمت بجيكري او جيبو هر طعمك المجوكي جمجوي مرا بتامرك الزراب تي زمان مرا عابيت تي او ابا شور نازك ابا شيري نازك ابا طعم نازك ابا ترش نازك ابا تمام دليل اثبات قدرة رب العالمين دبي ام ربي خرا شكر داربن ام لغورا امر خدمان ربي خا كبيجرن ام فكر خا رمان خا مجوي خا كيم عقل ای خواه سبک نکتیشا زانین خواه تعالی ام فکر رامان خواه قرآن زدتر نکش قانون خواه تعالی تشترو باشتر نبینه سر قانون خواه درا تو قانون که دون تلی ام لگورا ربوبیت عبد خواه ربی خواه جرا عبادت بکن صلاة و رس حتی جارک من دین بخیر خواه